Roja 28 Kanûnê şanda Dem Partiyê ya ji Parlamenterê Stenbolê Sirri Süreya Önder û parlamentera wanê Pervîn Buldan pêk dihat, serdana İmraliyê kirin û birêberê PKK Abdullah Öcalan re hevdîtin kirin. Roja piştî wê bi daxuyaniyeke nivîskî naveroka hevdîtinê bi 7 xalan eşkere kirin. Ev hevdîtin û pêvajoya hatî destpêkirin di nava partiyên siyasî de bû sedema kar vedanan. Dün devletin bazı yetkilileri... Xuyaya hene kesên ku dih bi beşek ji rayedarên dewletê re ew serdan kirin, hevdîtinê kirine û nivîseke hevbeş amade kirine. Ez dê wê nivîsê bi hûrgilî bixwînim û çi tiştekî ku dijî dewleta Komara Tirkiye û milletê Türk tê de hebe binirxînim û bi raya giştî re parve bikim. Em nizanin paradîgma çi ye? Em nizanin ka çi ji Abdullah Öcalan hatiye xwestin. Hûn dibêjin serokê terorîstan Öcalan. Madê Komara Tirkiye serokê terorîstan Öcalan li benda çi be? Pervîn Buldan piştî daxuyaniyê ragihand ku ew ê piştî sersalê derbarê hevdîtinê de ji partiyên siyasî daxwaza hevdîtinan bikin û bi wan re bicivin û pişt re jî dîsan serdana Öcalan bikin. Serokê Partiya Opozisyonê CHP Özgür Özel derbarê wê yekê de got, ji bo danostandinê deriyê me ji tevahiya partiyan re vekiriye û em hemû rêyên pêwendiyê vekirî dihêlin. Divê pêvajo bi rêya parlamentoyê bêmeşandin û eşkere be. Rêzgirtina ji bo hesasiyeta malbatên şehîda ji bo me gelekî giring e û pîvaneke sereke ye. Serokê Partiya Yenîden Refahê Fatih Erbakan jî ku ji bo sêyemîn kongreya partiya xwe ya bajêr li Amedê bû got, ji bo pêvajoya çareseriyê divê muxatab ne tenê rêxistinek be, divê pêvajo bi hemû partiyên siyasîyên navçeyê rêxistinên civaka sivîl, pêşengên gel û xelkên navçeyê re bêmeşandin. Tabii ki bölgede bir çözüm süreci gündeme gelmiştir. Pêvajoyeke çareseriyê li navçeyê ketiye Rojavê. Derbarê wê yekê de em dibêjin li ser bingeha li navçeyê daxwazên birayên me bên cîbicîkirin li Rojava xelkê me xwedî çi mafan be ji bo xelkê rojhilat jî bibe xwedî heman mafan bêguman em ji pêvajoya çareseriyê re dibêjin belê. Bala herkesî li ser wê yekê gelo ev hevdîtina şanda Dem Partiyê ya bi Abdullah Öcalan re dê bibe destpêka pêvajoyeke nû ya çareseriya pirsa Kurd li Tirkiye yan jî wê dîsan bê encam bimîne.